Deheyama çarsalên burî de hate xuyakirin got piştgiriyên Rûsya û Îranê tenê dikarin nehêzên rejîma Esed li pêş çekdarên dijbiriyê bisekinînin. Li gorî agahiyên li serzara Wezareta Derve, hikûmeta Rûsî eşkere diyar kir got ew tevlîbûna şerê Sûriyê li pey hêzên rejîma Esed dûr naxîne û ew amade ye got derbasî Sûriyê bibin. Şandina çekan bi taybet mûşekên S-300 û firokeyên MiG heruha birêvebirina belafirxaneya lazıqiyê ji aliyê serleşgerên Rûsî ve dide nîşan go Rûsyayê tucarî ji dev beşar li Esed bernade. Îranê jî ji aliyê xwe de bi pereyan û milîşiyên Şiî piştgiriya Esed dike. Ji aliyê xwe de Barack Obama serokê Amerîkayê derbarî vê piştgiriyê ragihand û got ku ew li gel Rûsyayê hewildanan dikin ta got çareseriyek siyasî ji krîza Sûriyê re deynin. Obama got ku siyaseta Moskoyê li Sûriyê wê têkwere û ji hev bikeve û Moskow nahêle ku aştî vegere Sûriyê. We are going to be engaging Russia to let them know. Em diçin ta ku em ji Rûsyayê re bêjin. Ku piştgiriya wê ji rejîma Esed re wê ji hev bikeve. Û ev siyaset nahêle ku çareseriyeke siyasî ji krîza Sûriyê re were danîn. Û em bi pêwistiya siyasetên e ta ku em aştiyekê li Sûriyê pêk bînin. Rûsya û Îranê di heyama çar salan de piştgiriya rejîma Esed li dijî gelê Sûrî dikirin. Û Amerîka tenê nerazîbûna xwe dida diyar kirin. Lê piştî got Moskoyê ragihand got ew amade ye derbasî Sûriyê bibe, ev yek hişt got Obama siyaseta xwe li hember têkiliyên bi Rûsya re biguhere. Lê pirs ew e gelo wê Moskow karibe guhertinekê li rojhilata navîn bike û zextê li Washingtonê bike ta got Washingtonê qels bike. Anwê Washington siyaseta xwe derbarî piştgiriya dijbiriya Sûrî wê biguhere û xurtir bike û ev yek wê di dema bêde were xuya kirin.